29 Bara bîrê Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Elîf, Lam, Mîm. Meger mirov hizir dikin ku dê waz li wan bête înan eger ew bêjin em bawer dikin bêyî ku ew bêne taqîkirin. Bêguman me ewên pêş wan de çûn jî taqî kirin. Bêguman Xwedê dê aşkera biket kanê kîjan rast dibêjin û bêguman ew dê aşkera biket kanê kîjan derewa dikin. Meger ewên ku karên nebaş dikin, hizir dikin ku dê bikarin li ber me birevin, dadweriya wan nebaş e. Lê ewên ku hêviya hevdîtina Xwedê dikin, bêguman dema ku Xwedê diyar kiriye dê bêt, ew bihîstine û zanîne. Her kesê ku têkoşînê diket, ew bi xwe têkoşînê diket. Bi rastî Xwedê pêwîstî bi dinyaya nîne. Ewên ku bawer dikin û karên baş dikin, bêguman em dê nebaşiyên wan bimalin û em dê pêka baştirîn kiryarên wan padaş bidine wan. Me ferman li mirova kiriye ku başiyê digel dayîk û bavê xwe bikin, lê peyreviyê li wan nekin eger ew hewl bidin ku wel te bikin tu ewên dîke bikeye hevalê min ku te çi zanyarî li ser wan nîne. Tu dê bizwiriye bal min û ez dê bêjime te ku te çi kiriye. Bêguman em dê ewên ku bawer dikin û karên durist dikin, wergirine nav duristkara de. Hindek mirov hene ku dibêjin em. bi Xwedê dikin. Lê dema ku ew bo Xwedê zirarê dibînin, ew hizir dikin ku taqîkirina mirova eşkenceya Xwedê ye. Lê eger yarmetiyek li bal Xwedanê te ve bo te bêt, bêguman ew dê bêjin, Bêguman em digel te bûne, meger Xwedê nizanît ku çi di singê hemû mirova de ye. Bêguman Xwedê dê aşkera biket ka nê kê bawer diket û Xwedê dê aşkera biket ka nê kê durû ye. Evên ku bawer nakin, dibêjine evên ku bawer dikin, rêka me bişopînin û em dê barê gunehê we hilgirin, lê ew tiştekî li gunehê wan hil nagirin. Bi rastî ew direvînin. Bêguman ew dê barê xwe û barên dîke jî serda hilgirin û di roja vejiyanê de dê sebaret bi ewa ku wan berhem tîna dê lêpirsîn li wan bête kirin. Bêguman me Nuh şande bo bal netewa wî. Ew pênce sala kêmtir li hezar sala li nav ewan de ma. Paşê lê miştê ew girtin. Dema ku ewan nerastî dikir, me ew û hevrên nav gemiyê de rizgar kirin û me ewe bo hemû mirova kire nîşaneyek û Îbrahîm dema wî gote netewa xwe, Xwedê biperestin û hişyarê wî bin. Ev e bo we bêhtir e, eger hûn bizanin. Hûn tenê li kêlek Xwedê de bota diperestin û hûn direwa diafirînin. Bi rastî evên ku hûn li kêlek Xwedê de diperestin, ewan ji bo we. Çi debar nînin li ber hindê daxwaza debara li Xwedê bikin û wî biperestin û sipasdarê wî bin. Hûn dê bizwirne bal wî. Eger hûn haşayê bikin, bêguman neteweyên pêş we de jî haşa kirin û li ser peyamber nîne xêncî ku bi zelalî agahdar biket. Meger ew nabînin ku Xwedê çawa afirandinê dest pê diket û paşê dubare diket? Bi rastî ew e bo Xwedê hêsan e. Bêje li ser erdê de bigerê û bibîne ku Xwedê çawa afirandin dest pê kir. Paşê Xwedê dê afirandina dawiyê berhem bînît. Bi rastî Xwedê desthilat li ser hemû tişta heye. Ew her kesê ku ew dixwazît siza didet û rehmê li her kesê ku ew dixwazît diket. Hûn dê bêne zewrandine bal wî. Hûn ne dikarin li ser erdê ne jî li asimana li ber wî birevin. Li xêncî Xwedê ve ne parêzer hene ne jî dê kes yarmetiya ve biket. Ewên ku haşayê li nîşaneyên Xwedê û hevdîtina wî dikin, ewan çi hêviya wergirtina rehma min çinabin û ewan dê eşkenceyek bijan hebît. Tenê bersiva ku gelê Îbrahîm dan ew e bû, yan wî bikujin yan jî wî bişewitînin. Lê Xwedê ew li agir e rizgar kir. Bi rastî lêre de nîşane hene bo netewa ku bawer diket û wî got, We li şûna Xwedê de bot wergirtine. Lê evîna ve ji bo wan dê tenê di vê dinyayê de bît. Paşê li roja vejiyanê de hûn dê haşayê li yê ku do bikin û nerînî li hevdu bikin û dê penahgaha ve agir bît û we çi yarmetîder çinabin. Lat bawerî bi wî kir û got, Bi rastî ez dê koç bikeme bal Xwedanê xwe. Bi rastî ew bi hêz e û zana ye. Me Îshaq û Yeqûb dane wî û pêşbînî û nivîsîna pîroz danane nav zarokên wî de. Di ew jiyanê de me padaşê wî danê de û bêguman di jiyana dawiyê de ew dê li nav duristkara de bît. Welat dema ku wî netewa xwe. Bi rastî hûn kiryarên qirêj dikin ku çi mirova pêş we de nekirine. Bi rastî hûn digehine mêra û rêya wan digirin li hevdîtinê xwe de hûn karê nebaş dikin. Tenê bersiva ku netewa wî dan ew e bû ku gotin sizaya Xwedê bîne ser me eger tu li rast bêjayî. Wî got, Xwedanê min, li dijî ew netewa ku gendeliyê belav diket yarmetiya min bide. Dema ku peyamberên me mizgînî bo Îbrahîm înan, ewan got, Bi rastî em dê şêniyên ew gunde li nav bibin. Bi rastî Şêniyên wê nerastkar in. Ew got, Bi rastî Lat li vê derê ye. Ewan got, Em dizanin kê li vê derê ye. Bêguman em dê wî û binemala wî rizgar bikin, xêncî jina wî, ew dê digel wan bît ku dê li paş we bimînin. Dema ku peyamberê me hatine bal Lat. Ew li ber xatira wan tengaw bû û bo wan ditirsiya. Ewan got. Ne bitirse ne jî xemgîn be. Bi rastî em dê te û binemala te rizgar bikin. Xêncî jina te, ew dê digel ewan de bît ku dê li paş we bimînin. Bi rastî em dê li asiman re sizayekê bînine ser ew şêniyên ew gundî, çimkî ew bi pêdagirî serkêş bûne. Bêguman me nîşaneyek li vê hêlaye wê derê ji bo neteweya ku hizra xwe bi kar tînin. Bo me da birayê wan Şueyb. Wî got, Netewa min, Xwedê biperestin û çavnihêrê roja dawiyê bikin. Kiryarên nebaş nekin û li ser erdê gendeliyê belav nekin. Lê ewan nekolî li wî kirin. Li ber hindê me bi erdhejekê ser wan de girt û bo sibêdê ew nav malê xwe de bûne laş. Ad û Semûd jî bo we pê avahiyên wan hatiye zelalkirin. Şeytan kiryarên wan li ber çavê wan xemilandin û rêgiriya wan li rê kiribû. Her çend ku ewan dikarî bibînin. Qarûn, Firewn û Haman jî. Bêguman Mûsa bo wan belgeyên zelal birin. Lê ew li ser erdê de qude bûn. Lê ewan nekarî li ber me birevin. Û me her yek li wan li ber gunehên wan girtin. Paşê me pê tofana kevirên hûr li hindeka da. Me hindek dîke jî pê qêrînekê girtin. Me wel hindeka jî kir ku erd ewan qurt biket û me hindek jî xendiqandin. Ew Xwedê nebû ku nerastî li wan kiribû. Ewan nerastî li xwe kiribû. Mînaka evên ku xêncî Xwedê. bi xwe parêzerên dîke digirin weke pîrêyan e ku bi xwe mala çêdikin. Bi rastî mala pîrê li lewaztirîn mala ye. Tenê eger ewan zanîba. Bi rastî Xwedê dizanît ew li kêleka wî de gazî çi tiştê dîke dikin. Ew bi hêz û zana ye. Em ew mînakane pêşanî mirova didin lê kes tê nagehît bes evên xwedan zanist nebin. Xwedê hemû asiman û erd di rastiyê de afirandin. Bi rastî lêre de nîşaneyek heye bo ewên ku bawer dikin bêje ewa ku li nivîsîna pîroz de bo te eşkere bûye. Nobêja bike. Bi rastî nobêj pêşgîriya kiryarên nebaş û bedrewiştiya qirêj diket. Bîranîna Xwedê mezintir e. Xwedê ewa tu dikey dizanît. Xêncî baştirîn rêbazê nebît. Digel mirovên nivîsîna pîroz gengeşê neke. Xêncî evên ku li nav wan de nerastiyê dikin, bêje me bawerî bi ewa ku bo me eşkere bûye heye û ewa ku bo we jî eşkere bûye. Xwedê me û Xwedê we yek e. Me xwe radestê wî kiriye. Lewma me bo te nivîsîna pîroz şandiye. Evên ku me nivîsîna pîroz dabû wan, bawerî pê dikin. Her wisa hindek li nav ewan de jî bawerî pê dikin. Kes haşayê li eşkereyên me naket, bes nebawer nebin. Te li pêş ewê de çi nivîsînên pîroz nexwendibûn, ne jî te yek bi destê xwe nivîsîbû. Li rewşek wisa de evên direvîn dê guman. Kereban. Belê, ewane eşkereyên zelal in di singê ewên ku zanist bi wan hatiye dan û nerastkar nebin kes haşayê li eşkereyên me naket. Ew dibêjin çima li bal Xwedanê wî re çi nîşane bo wî nehatine şandin? Bêje nîşane tenê li bal Xwedê ne. Ez tenê bi aşkera agahdariyê didem. Meger têra wan naket ku me bo te nivîsîna pîroz şandiye ku bo wan tête xwendin. Bi rastî li evê de rehm û bîranîn heye bo neteweya ku bawer diket. Bêje li navbera min û we de Xwedê têra xwe gewah e. Xwedê dizanît di asmana û erdê de çi heye û evên ku bawerî bi direvê dikin û bawerî bi Xwedê nakin, ew in ku dê bidorînin. Ew te han didin ku sizayê bilezînî. Eger li ber demek diyarkirî neba, dê siza hatiba ser ewan. Lê bêguman nişkida dê bête ser wan dema ku ew tê nagihin. Ew te han didin ku sizayê bilezînî. Bi rastî cehnem dê nebawera li xwe bigirît di ew roja ku li ser we û li bin ewan de dê siza ewan bipêçît û dê bête gotin, Tam bikin ewa ku we dikir, koleyên min yê bawermend. Bi rastî erdê min fereh e li ber hindê tenê min biperestin. Hemû rihek dê mirinê tam biket, paşê bo bal me ye ku tu dê bêye zevirandin. Evên ku bawer kirîne û karên baş kirîne. Bêguman em dê li nav baxçe de avahiya bidine wan ku li bin wan de çem diherikin ta bêdawiyê. Ew dê li vê derê bimînin. Padaşê xebatkaran erênî ye. Ew ên ku bêhn fereh in û xwe sipartine Xwedanê xwe. Çend in ew rihteberên ku debara xwe Xwedan nakin? Xwedê hem bo wan hem jî bo we dabîn diket. Ew bihîstine, zanîne. Eger tu li wan bipirsî kê ye afirînerê asimana û erdê û heyv û roj bi kêr kirîne? Bêguman ew dê bêjin Xwedê. Bes ew çawa hatine xapandin? Xwedê bi firawanî debara dide te her yekek li koleyên xwe ku ew dixwazît û lê jî distînît. Bi rastî Xwedê zanist li ser hemû tişta heye. Eger tu li wan bipirsî ew kê ye ku li asiman re avê dişînît ku pê jiyanê dide te erdê piştî ku ew miriye? Bêguman ew dê bêjin Xwedê. Bêje pesin bo Xwedê ye lê piraniya wan hizra xwe bi kar naynin. Jiyana ev dinyayê xêncî leyîz û hişbelaviyê tiştek dîke nîne. Bi rastî mala dawiyê bo jiyanê ye. Tenê eger ewan zanîba dema ku ew gemiyekê siwar dibin, ew ji dil ve li ber wî dipariyên û tenê baweriya xwe bi wî dikin. Lê dema ku ev wan digehînîte ser hişkatiyê, her dem û dest ew hewala bo wî peyda dikin. Aha wisa ew nankoriya xwe bo ewa ku me daye wan nîşan didin û xweş diqetînin. Lê ew dê bizanin. Meger ew nabînin ku me penahgehek ewleh çêkiriye, dema ku li hemû derdorê wan mirova dibin, bes ew bawerî bi direwa dikin û haşayê li erêniya Xwedê dikin, kê dikarît li ew mirov bêdadtir bît ku sebaret bi Xwedê direvekê berhem tînît yan jî haşayê li rastiyê diket dema ku bo wî têt, meger cehnem mangeha nebawera nîne, lê bêguman ewên ku bo me têkoşînê dikin, bêguman em dê ewan rênivîniyê rêyên xwe bikin. Bi rastî Xwedê digel ewan e ku başiyê dikin.